جبورaya giştî berî çend rojan di roja nehê mijdarê de carek edin balafirên bê pîlot ên Dewleta Tirk a dagirker êrişeka hovane bi ser bajarê Qamişlo yên Rojavayê Kurdistanê de pêk anî. Di armanca êrişê de sê sîvîl ji yek melbatê şehîd bûn. Di nav de Kalamêrê heştê û du salî yê bi navê Yusuf Gulo û her du niviyên wî bûn armanca balafirên şer ên Tirkiyê. Tê zanîn ku malbata Gulo malbatekî welatparêz û xwedîke de. Ji bo wê jî Dewleta Tirk bi serpereştiya kujerê serdemê Erdogan xistiye plana xwe ku her mirovekî bi doza gelê xwe re dilsûz e wê bibe armanca suikastên faşîzmê. Êrişa ku li Qamişlo pêk hatiye ne êrişa yekemîn e. Lêbelê di nava mehekê de du êrişên balafirê di Rûnê li Kubanê jî pêk anîn û sivîlên welatparêz hedef girtin û şehîd xistin. Dîsa ji destpêka şûreşa Rojava ve êrişên bi vî şêweyî hûvane pêk hatine û bi sedan jin, ciwan, zarok û mirovên temenmezin hatin qetilkirin. Ev dijminahiya ku li beramberî çavên cîhanê dewam dike pêşketineke xeternak e û dihêle ku gelê me bi gîştî di bi metersiyê de jiyan bike. Ji lewre tê xwastin ku helwestên cidî û tund li hemberî vê hovîtiyê bên dayîn. Aliyên girantor û rêxistinên mirovî berpirsiyarên vê rewşê ne ji ber ku plana Dewleta Tirk berdewam kirkirina gelê Kurd û azadîxwazan dike. Li ser vê bîngehê em weke nûnertiya peyê de li Başûrê Kurdistanê li ser navê hemû endam û hevalên xwe yên li Başûr bi hemû hêrsa xwe ve van êrişan şermezar dikin û bang li aliyên girantor û hemû sazî û rêxistinên hukûqî û mirovî dikin ku berpirsiyartiyên xwe ra bin û dawî li vê hovîtiyê bînin. Her wiha banga me ji hemû partiyên siyasî û her Kurdekî azadîxwaz re heye ku yekîtiya xwe xurt bike û dengê xwe li hember zulmê bilind bike. Em careke din dibêjin ku ev êrişên faşîzane tu carî me ji dûza me û rêxistina me dûr naxîne berûva jî wê ji her demê zêdetir em bihêvîn û îradeya bilind li pey şûpa şehîdên xwe ne û riya azadî û têkoşînê bilind bernadin. Bijî berxwedana Rojava bimre dagirkerî şehîd namirin. Şehîd namirin.